Belê temaşevanên birêz ji bo ku em bizanibin bizanibin yekem roja qedexeya çûn û hatinê ya giştî li seranserî Rojavayê Kurdistanê çawa birêve çû heta çi radeyekê xelk pabendî biryar û rênma û rêkarên xweparastinê ne li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî piştî Tomarkirina nêzî 50 haletên tûşbûnê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bila ez zanyariyan ji mêvana xwe Şems Enter nivîskar ji bajarê Qamişlo wergirim. Niha tevlî bûtenê dibe. Xanim Şems hevdema te baş be. Îro yekem roja qedexeya çûn û hatinê li seranserî Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Birêve çû. Tu bi xwe tu li bajarê Qamişlo dimîne. Em dixwazin ji te bizanibin bi taybetî li bajarê Qamişlo Îro qedexeya çûn û hatinê çawa birêve çû heta çi radeyekê xelk pabendî biryarê bûn? Kerem bike. Spas. Xelk ti pêwendî pê nekirin û ti girêdana wa bi vî tiştî tune bû. Wek wek milet em pê hisiyan gi ev şeneya krîzê a gi van biryara derdixe gi bes ji bo mîdyayê derdixê Qaşo va em van derdê me yê tenduristiya milet lê li ser erdê ti girêdan bi van biryara nebû û wek roja îro xaz hat wezaandin. Evaya tiştekî din jî tîne bîra min hezra ewilî jî di 23 meha Adarê de bû. Di eynî rojê de dîsa xaz hat belakirin di wê rojê de li hara Kornîş û li hara Kidijî dîsa bi seda xelk li bin guhê hevdû ketin û tiştekî yanî nikarin nikarin xelk dibê bera ka em li korona bi korona bimirin bera zarokê me ji birçîna li malê nemirin ji ber ku bedîlê xazê li ser erdê tune ye wek hûn zanin pê kehrebe tune ye. Heya bi paporê xelkê fetrakê derxistibûn ew jî nema nema gaz a safî tê dikaribin papora jî bêxin. Madam gi bedîl tune ye, madam gi gaz neyê wê zarok ji birçîna bimirin. Xelk nema bi korona difikirin û li ser gazê mecbûr in herin qerînê xwe bînin û hûn zanin jî gi milet di haletek perîşan de ye. Kêm ew malê gi sê çar qenînê wî hene, gelek mal bi yek qenîne ne, gi xelas bû diva bidin dû wê rojê dagirin yan jî wê bê xwarin bimînin. Ji ber wilo kesî teqeyûd bi van telîmatê wana nekirin û ev telîmat jî nakevin seriya yanî wê çawa dektor ji saet 11 û heya sê tenê wê vekirî bin û hûn zanin pê hejmara textora hindik mane. Ji xwe wê li wê dekê bêtir eçqe çêbibe, wê bêtir xelk hevdû bidehfînin û wê bêtir yanî îro çîrokek li ser wezandina gazê çêbû wallah merov fedî dike bêje yek li ser dora xwe sekiniyê wê qenîna xwe bistîne giya dora wî dibêje te bîtaqak ji komînê naniye û ew xelk jî bi motorê xwe hatiye ew motor jî doj hecizê derxistiye. Bi çavkî li motor dinere, bi çavkî li qenîna xwe dinere nikare dev ji dorê biqere û dixwaze jî diva jê tê xwestin gihere bîtaqê ji komînê bîne bi tepal serê xwe dixe û heya gidilî wî dê jî kesik lê nazîvire gulpek av li we cî nake ji ber nikar her yek ji dora xwe berde wê dora wî here. Yanî bine heya heya exlaqê însaniyetê jî pê lêkirinê hiştinê gi milet yanî dehfandine dehfandine xefkekê gi exlaqê însaniyetê bi me re nemaye. Yanî ji gelo pê ve wê çi bi serê vî miletî bê ez nema zanim. Yanî ji me re dibên birevin lê hidûd jî girtîn wê xelk xwe li kwî dekê xin. Xanim Şems, Xanim Şems, em ê vegerin ser kombûna Gazî û nan. Bê ku mirov biaxive, hewce nake ku me re biaxive, wêne diaxivin, ev wêneyên ku niha li ser ekranê arkê diyar dibin, qerebalixek zêde, kombûnek zêde li ser cereyên gazê, li ser nan çêbûye. Xelk bi yekcarî Pabendî bi rênma û rêkarên xweparastinê nakin. Ne kemame danîne, ne jî lepik danîne, ne jî dûrî hev ketine. Yanî ji ber çi ji ber çi îro bi taybetî di yekem roja qedexeya çûn û hatinê aliyên peywendîdar nan û gaz li ser xelkê belav kirin. Ji ber çi do ev tişt çênebû? Yanî bina wek ana min got madam madam derba dijî di 23 adarê di roja yekem di dîsa ji hezrê qenî ne bela kirin tiştek li vê dekê heye. Maniya wê ya ev ev şaneya krîzê û rêveberî tensîq di nav we tune. Yan jî cîhetin hene dixwazin vê îdarê bişkînin. Tiştin wilo çêdibin li ber çava yanî eşkere tê xuyanê kirin. Evana ma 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 şanaya krîzê ne ji heyvê hatî ne ji kewkebekî de hatî ma ne ji vî miletî zanibe ev miletaya wê wê çi bi serî wî bê dema gi gi mehkê qenîne her mehkê tê wezandin wê îro bê wezandin wê çawa li ser xelk hevdû bixwin. Eva tê xuyanîkirin gi tensîq tune yî yan jî cîhetin meqsûd dixwaze biryarê îdarê bişkîne di nav milet de. Baş e xanim Şems, wekû destpêkê de me got, îro yekem roja qedexeya giştî ya çûn û hatinên seranserî Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya PYD'ê ji aliyê em bêjin Desteya Tenduristiyê hatiye ragihandin. Yanî îro yekem roja qedexeyê bû, ev kombûn çêbû, ev qerebalix çêbû. Çi got got di nava xelkê de çêbûn bi taybetî ku qedexeya çûn û hatinê dest pê kiriye. Karvedan li ser vê yekê çi bû? Xelk çi digotin di vê çarçoveyê de? Ew çi dibêjin? Bi rastî nema baweriya milet bi biryarê wa tê. Yanî dema ku biryarek derdikeve dibê deh şexs bi korona ne, milet dibêjin Xwedê derew e. Nema bawerî bi wan tê. Ji ber ku ne derdê wan milet e. Derdê wan bi çi rengî pera bidin hev û bes. Evaya li cem milet hatî naskirin. Riyê gizanibin bê pera bi hev din ewana tê dibûne profesor. Wekî din milet ji war nederde ev milet ji bifetis, ji birçîna bimre, nexweş bikeve, çawa bibe ji war nederde. Ev em em van tişta xelk di nav xwe de eşkere dibêjin û dengê xwe bilind dikin nema yanî li dereca gi dibê bereqe ma ji mirinê wir de çi maye xelk îca dibêjin jî. Berê tirs bêtir dext hebû, xelkê newêribû devê xwe jî vekiraya. Ana xelk dibêjin ji ber ku dextek yanî zêdî qeweta wan a li wan bûye. Baş e, dema ku ev kombûn çêbû bêguman li pêşiya çavê aliyên peywendîdar çêbûn. Çi tedbîrek wergirt, redfe'la wê çi bû, çi tedbîr stend ji bo ku vê kombûnê bela bike yan tiştek nekir? Bi rastî me ti eser ji kesî ji wan nedî. Ez yek ji wan ez nêzîkî qenînê bûm, ez bi zilamê xwe re çûm heya gi qenîna xwe anî, sê saet ez mam heya gi wî neanî. Min ne ti kes ji wan dî û ne yanî nî xuyanê nekirin ji binî de. Ji ber gi wek ana min got ne der dijwar e. Tiştin hene bêtir ji war lazim in. Baş tu dibêje ne derde ji aliyên peywendîdar ku xelk xwe biparêzin. Lê ev tişt girêdaye xelk ew xelkên feqîr, xelkên hejar pabendî vê biryarê ne, bi taybetî beşek ji xelkê hene em bêjin rojane debara jiyana xwe dikin. Ev kesana wê çi bikin, çi dibêjin di vê derbarê de? Nikarin, nikarin xwe pê girêdin. Yanî ev amilê gi roja wî 3000 û guwa 3000 ra nestîne wê ji birçîna bimire, ne kemamê wê li xwe bike, wê ne destê xwe bieqimîne, wê here şixulê xwe, wê bê beraqe ez bimirim jî lê ez karibim wê rojê ez nan ji zarokê xwe re bînim. Bi rastî ti girêdan bi vî tiştî tune û tu dakeve şer'ê Qamişlo jî sê sedî belkî tu pênc heba nebîne gi kemame datînin, maske datînin. Nema nema bawerî nemaye. Em gihane derecakê bi rastî gi jiyan û mirin li cem me gelkî ferq e dortê de nemaye. Baş banga we hûn wekû xelkên Rojavayê Kurdistanê ji bo aliyên peywendîdar çi ye xanim Şems? Wela hêviya me yek tenê mayê gi her du aliyê kurdî bigihên hev gi îdara çêbibi gi bi ra nûnertiyê miletê hebin û gi bi ra zikê wan ser vî miletî bêşê gi wa ji vê krîza hanê derxînin. Avaya banga me ye. Ji ber ku em gihane astekê bi rastî xelk hene ku ji birçîna dikevin li şar'a û kes guh nade wan. Belê, gelek spas ji bo yê mêvana me Xanim Şems Enter nivîskar ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.